Bismillahirrahmanirrahim. Li vê dersa me han da jî em ê li ser mekruhatên destmêjê bisekinin. Mekruhatê destmêjê çi ne? Yek, meriv avê pir zêde îsraf bike. Du, meriv avê pir hindik bi kar bîne were destmêjê de. Îsrafkirin jî bi awayê dînê me hatiye redkirin. Yanî gere meriv avê zêdetir jî îsraf neke ji ber xatirê em dibînin dinya wayê muhtaca avê ye. Belê yek jê meriv pêşî çepê bide ser rastê. Pêşî destê çepê an lingê çepê bişo dûra rastê bişo. Me got tu tersî wî sunnetê destmêjî bûn. Bi gor mezhebê Şafî meriv piştî destmêj bigire meriv xwe ziha bike. Yanî mesela destê xwe ser çavê xwe bi mendîlekî yan bi xewlûkî ziha bike. Va jî mekrûh e. Lewra ava destmêjê çiqwa li ser canê meriva bisekine zikir dike. Bo wî meriv mimkûn dibe meriv xwe ziha neke baştir dibe. Lê ku nexweşî hebe an cikî pir batê toz dûman radibe an zivistan e li cikî sar e meriv eger meriv ziha neke jê nexweşî çêbe an qirêj çêbibe wê çaxê zihakirinê de problem tune heta meriv ziha ke baştir dibe. Meriv wextê destmêj dike kulma xwe diçe dike ave wa ji dûr ve şîp nava çavê xwe xe ew jî mekrûh e minasibeta şerefa ser çav nîne. Şûştina eza a orxanên meriv an jî mesehkirina wan sêcar me got sunet bû. Îca meriv çarcar pêncar bike zêdetir bike ew jî mekrûh e ji ber xatirî îcab nake yanî. Eger orxanê meriv qirêj be ji xwe di beriya destmêjgirtinê de gere meriv wan bişûşta. Lê ku qirêjayê tune be ma cî bîla sebeb meriv rabe îja pênc cara deh cara ser çavê xwe bişan milê xwe bişan serê xwe mesah bike mekrûh e. Sisiya zêdetir mekrûh e yanî. Tu mazeretekî meriva tune be nexweşî birîndarî wek wî yanî seqetî ku ehtaciya meriv bi kesî tune be meriv destmêjê bi xelqê bide girtinê av li destê meriva kin ya nigê meriva bişon mesela hinek ciya de adet e ev jî mekrûh e. Meriv wextê bi rojî be meriv wextê bi rojî be meriv zêdetir avê devê xwe pozê xwe werde. Ihtimala av bikeve hundirê meriva qirka meriva heye ev jî ji mekrûhê destmêjê ne. E baş e me di dersên dinê de ferzên destmêjê, sunnetên destmêjê, tiştên destmêj pê dişkê me îzah kiribû. Di vir de jî me mekrûhê destmêjê gotin û em bi kurtî dikarin bêjin meriv çawa destmêj digire. Meriv çawa destmêj digire, adava destmêjê jî ez ji we re bi kurtî bêjim. Em ê ji mijara destmêjê derbas bin, îja mijareke din em dest pê kin. Belê. Destmêj çawa tê girtin? Pêşî mimkun dibe li cihê ku meriv lê destmêj digire, meriv berê xwe bi qîble de ke û meriv sê cara destê xwe bişo ji bo xatirê ku meriv bi dest organê dinina dişo qirêjaya ser desta hebe dest here. Destpêkê de meriv wextê berê xwe qîble kir dest bi şûştina desta kir meriv wê çaxê Bismillahirrahmanirrahîm jî dibêje. Meriv pêşî ser çavê xwe dişo sê cara me got ji vira heta binê çenê û orta her du guha. Piştî şûştina serçav meriv her du destê xwe bi tev enîşka ve dişo. Mumkun dibe meriv şûştina enîşka bibe hetanî jorê ew jî sunnet e. Dûra meriv serê xwe qismekî mesah dike, qismekî mesahkirina serî sunnet e lê mesahkirina temamê serî ew jî qismek efû kin qismekî ji mesahkirina serî ferz e. Mesehkirina temamê serî jî sunet e. Meriv serê xwe temamen meseh dike. Meriv guhê xwe jî der û hundirê wî tevî meseh dike. Di şûştina ser çav de neyê jibîrkirinê meriv mimkun dibe heta binê qirka xwe ji jorê por de dest pê bike. Ji bona cikî ziha nemîne baş dibe. Rûyê meriv hebe meriv tiliyê xwe dike nava rûyê xwe ji bona av biçe binê rûyê meriva. Û meriv her du lingê xwe jî dişo. Tabî dest û ling destpêkê de meriv bi alê ji alê rastê dest pê dike. Dest û lingê xwe jî dişo. Dîsa mimkun be eger destpêkê de nebe jî dawî de meriv berê xwe bi alê qîble de dike, dua dike ji xwe re. Dua dike ji xwe re bi vî şeklî anê destmêja merivan tê girtinê Xwedayê Teala qebûl bike înşallah.